Fêqiye Heşek Fêqiye Heşek minûke zûr bey zûrî li derve tête daxil bîte Kurdistanê belê pa berhemê xwemalîş me hey hey bira. Nûke meselen hîn sekê ne evane ev he berhemê tên meselen li Îranê tên û li Tirkiye tên û her wayê meşê tey. Em wayê Îranê Tirkiye gelek merxûb nîne çunkî têne şêwazê heşekirina bi cîhaza. Em wayê me yê kurdewarî em li sebanê xanê xwe heşik keyn. Meselen rojekê dê li sibe ber rojê hêlîn roja duyê Em tîne bes sê berê da rengê we reş nebîtin û tameke zûra xweş te dit û a sihî ye. Berhemê me biçe girantir in eliyê xaric çunkî alemê zûr rexbet ser berhemê xumalî pitir hey elçe el berhemê xaric. Berhemê me yê xumalî sihî tê re yê bê mat hafîze û yê bê şekir û xwê û şeke a tive ye bira. Ema berhemê wê ecnebî gelek destkariya tê de heyî. Meselen madeyê tavê jinê de xirab nebîtin, hindek şekirê pê de dikin, hindek ciwankariya bû dikin ekê dibê jinê de serif bibîtin. Nûn Qeysî temerhendiyê di Akrê bira merûf in gelek û merxûb in zûr çunkî tiştekê tebîî ye. Ev fêqiyê tête xwarin yanî ciwanekê bîtin, hovînê tête firotin il dikana. Ema fêqî biçekê serif nebît zûrê ciwan nebît meselen ewan xira li esarê dikin û wekî avê lê dikin û bene sebonê hişik kin temerhendiyê û nûn Qeysî me lê çêdikin ya bê leymûdûs û ya bê xwê û ya bê şekir. Eksî ya kargeha ya kargeha exleb xir elwanê tê de hey û Tamê dikenê û her wiha leymdizo tê de xwe tê de bes em wayî kurdewarî tebîî ye sirûştî ye zûra xweş e ya okrê zûr û merûf e telebeka zûra ser heyî li Duhokê û li Hevlêrê û li hemû cihê Iraqê exleb tên berhemên kurdî dikirin li wê siyaha ve exleb.